Silav û rêz bo hemû xelkê Kurdistanê, silav û rêz bo her kurdekê bi rûmet, silav û rêz bo kurdên tarakê yên ji derveyî welatî. Demokrasiyet û azadiya raderbirînê û azadiya hizir û boçûn û rojnamevanî ji binemayên welatên pêgehiştiye ku pêdiviyeke hemîşeyî ya welatê me bi van binemayan heye ji bo ku welatekê dûr ji destê hizbî di her kerdekî de welatekî sîstematîk ava bikeyn. Belê bi mixabinî ve li welatê me Demokrasiyetiya berqerar nîne, şêwe desthelatek li jêr perdeya demokrasiyetê li welatê me tête birêvebirin ku çi binemayê demokrasiyetê taybet azadiya rojnamevanî û azadiya hizir û boçûnan tê de nîne. Me li dûyv binemayên rojnamevaniya serdemane kar kiriye û wek erkê xwe arîşe û pirsgirêkên hawlatiyan û Herêma Kurdistanê me gihandîne cihên berpirs. Ji bo ku ji layenên peywendîdar ve bihêne çareserkirin, belê desthilatê ev karkirina me ya serbexwe li dijî xwe wek metirsî li ser xwe li qelem daye. Bi vê çendî jî ku rapana karkirinê ya rojnamevaniya serbexwe li me hate li me hate girtin û kar gihişte ewê çendê dest bi dirustkirina tometan kir û desteserkirina me. Ku ev tomete çi rastî bûne bûn, bê belge û bê bingeh bûn. Ku di rastî de tawana me ew bûye, tenê me ji dervey bazineya hizbî ya hizba desthilatdar a Behdînan de kar kiriye. Wek ku aşkera li ser azadiya raderbirînê û daxwazkirina mafên giştî, li 18 ava 2020 ê ji layê dezgehên ewlekarî ve hatine desteserkirin, bi tomarkirina heft keysan li dadgehên Hewlêr û Duhokê ku bi sê sal û şeş mehên zîndanîkirinê digel 240,000 dînarên Iraqî hatine îdanekirin. Paşan di dadgeha pêdaçûnê de yek sal ji demê min ê dadgehîkirinê hate kêmkirin û digel hejmartina azadkirina bi merc anku îfra şertî. Belê kêmkirina hukmê min jî yanî bi merc bûye anku bi temamî nebûye. Dadgehê sê sal danayne ji her dema ku dadgehê bivêtin di demê van sê salan de dişêt careka dî min desteser biketin û bi vê xala yasayî jî da metirsiya girtina min li vêrê berdewam e. Bi giştî yek sal û şeş mehan di zîndanên Asayîşa Giştî ya Hewlêrê, Asayîşa Giştî ya Duhokê, Asayîşa Belda Duhokê û Ragirtiya Zirka û Çaksaziya Zirka de mam. Li dumahiyê jî li 22 ê du 2022 serbest hatime berdan. Ya ron û aşkara ye ew keys û tawanên ser me hatine tomarkirin, ji bilî ku çi rastî bûnîne belku xeyalek jî bûye û toreyî û dilgiraniya raya giştî ya Kurdistanê û herwesa navendên navdewletî belgeyê wê çendê bûye ku ev tawanên bo me hatine arasekirin çi rastî bûnîne û em bê tawanê. Em dê berdewamîn li ser karkirina xwe bi şêweyek pîşeyane û baştir û rêkxistîtir û dê li ser hizir û boçûnên xwe mînîn. Hêvîdarîn jî hemû layek harîkar bîtin ji bo berevpêşvebirina demokrasiyetê li evî welatî. Hêvîdarîn jî desthilat di peyama me ya aştiyane bigehîtin, tê bigehîtin. Em kesên têkdernînîn, kesên xwefiroş, kesên ew a destewajeyên me têne bikarînan, em çi ji wan nînîn, em kesên aştîxwaz în, Peyama me aştî ye, em kesên medenî ne. Hêvî xwazên desthilat ya harîkar bîtin. Em pêk ve bi êk dest kar ji bo vê evî welatê bikeyn, welatekî ava bikeyn ku ya dûyî bî ji destên hizbî binemayên desthilata demokrasî û azadiya raderbirînê û azadiya rojnamevanî tê de ya berqerar bîtin. Bi germî spasiya hemû xelkê Kurdistanê, hemû Kurdên tarawke li derveyî welatî, tîma parêzerên azayên xwebexş Remezan Ertîsî, Beşdar Hesen, Rêvîng Yasîn, Aso Haşim, herwesa Herêm Ref'et û herwesa hemû rêkxirawên navxweyî û navdewletî, hemû navendên navdewletî û hemû rojnamevan û dezgehên rojnamevanî dikem ku ew hemû fişarên ewan encam dayên ji bo diyarkirina bêtawaniya me û ew fişarên ku ewana girîn harîkar bûne ji bo kêmkirina sizayê me, herwesa serbest berdana me.